اگرین وی شری چه بون يعني بوشي أفشارا هاتا وجود دا هلبت أفي شري gelek egerit xو هبوینه ید توشه بجید وان چند سالن داویه تایبت وان 15-20 سالن داویه ایران مای تکرنه که زور لگلک ولاتات کر و هر وصا ایران بو مترسیک السر آسایشا نتویا گلک ولاتا وکو سوریا، لبنان، عراق، یمن و gelek وڵاتی دین اخزبونات بن باندورا خواه هر وصا بو مترسیه که مازن برێکا دروستکردنا میلیشیات و هێزن چەکداری کو لایەنگرên rejêma Îranê bûn û dibûne metirsiyeka mezin ser İsraîlê. Hûjdarî zor bû Îranê hatine dan, belê Îranê xewnêt mezin hebûn biyan bi eqliyeta dewleta Sefewiya berê careka dî xwe rolê xwe berfireh kin menteqê û çendîn welatên wê deverê bêxnet bin bandora xwe ve. Gel vê çendê hewlet da ku bibîte xwedana çekê etomî. Helbet welatek dewleteka îslamiya radîkal wekû Îranê bibîte xwedana çekê etomî dibîte metirsiyeka mezin ne ser deverê bitinê, dibîte metirsiyeka mezin ser hemî dunyayê. Ev xala hemî ku dibêjin tu bigehîniyê dibîte egerê hindê ku İsraîl tara dayekî zor mavdar bû beravaniyêş xwe biketu û vê şerî de bes li gel hindê egerên xwên aborî jî hene. Verê em şên bijîn kutlêt aborî çêbûyîne, fezayet aborî çêbûyîne niha li deverê tu berê xwe de berjewendiyê Çîn û Korya û Rûsî û Pakistanê taradeyekî baş nêzîkiyek bûyîne û ev hemî pêkûlê dikin ku sinûrekî bidanin bû vî şerî ji ber berjewendiyê xwe aborî. Îranê terkîbeka zor a mueqqed e, yani çar-pênc netewe û olên cuda Îran pêk têtin. Helbet demê lawazbûna rejêmê di ev hêzên siyasî, ev grûpên daxwaza mafê xwe dikin dişên encamê baştir dest xwe yêxin û dişên pitir kar û xebata xwe kin li Îranê û ihtimala hey wê gavê rejêma Îranê jî çok danît û pabend bîtin û danûstandina li gel ket. Taybetin hêzên Kurdî li wê deverê. Rojhilata Kurdistanê em bînîn nêzîkbûneka hêzên siyasî Kurdî nîne. و اوه دبیتا مترسیه که زور مزن اگر هاتو بوشایتیه که جل ایرانی پیداد بید دمی اف هزین سیاسی دچنت نافروش هلات دا و جهی خود کن هر ایکی دوره که وکو بجن لاینگیر و هزا خویا هی و اف هزا همی چک دارن و اوه دی پشتی چند مهکین کرد اگر هاتو تشتکی و ساروی دا دبیتا مترسیه که مزن و از دور نبینم الویری yani şerê bira ku jî xên riştin nav Kurda da çêbîtin. Helbet bu amadekirinê xwe hazirkirinê heta nû ke ez çi pêngavên pozitif nabînim nav hêzên me Kurdistanî da taybet li Rojhilat û hêzên siyasiyên bandora xwe hey wekû PKK, wekû partî, wekû Yekêtî ku xemekêş vê babetî bixwetin. Çunku me ezmûnek heye sala noteyekê notê da demê Saddamî tenazülat kirîn xême Safwan li wêrê demê boşatiyek çêbû li Kurdistanê serhildan çêbûy ev hêzên siyasiyên Kurdî demê Şiyayê hatîn û Îranê hatîn evan bereyek hebû digotê bereyê Kurdistanî çiyan pirêka wê bereyê da hindek muessesat evdanin û bi destpêkek û helbijartin bihêne kirin û perlemanek durist bibîtin. Helbet li Îranê heta nû ke çi amadebaşiyek nîne her hêzekê cavê lêberî yadî daxilî axa Kurdistana Rojhilat bibîtin û li wêrê rastî metirsiyeka mezin e. Divê xwenaxê da û divê fetra Kurd da divêtin ev hêzên siyasî zû li xwe bizivrin û ev hêzên diyên mezinên Kurdistanî jî divêtin fişarê bêxine ser va hêza ku bereyekî Kurdistanî li Rojhilat bihête durustkirin taybet ev hêzên xwedan çek. Çunke li wêrê pitir sêzde hêzên siyasî ku hemî xwedan çekin û milîşiyatê xwe hene û leşkerê xwe heye.